Merhaba hevalom. Em ê divê waneyê de li ser qertefa nebinavkirinê ekê bisekinin. Hevalom qertefa nebinavkirinê ek. Qertefa nebinavkirinê ek bi cînavka nebinavkirî yekê navdera nebinavkirî dike. Gava ku peyvek bi nedengdêrekê biqede, gava ku peyvek bi nedengdêrekê biqede, tîpa ya jê dikeve dibe ek, yani ek dibîne. Em niha lê binêrin ka em dixwazin çi bibêjin û ev yek çawa çê dibe. Hevalên hin kes şaşiyan dikin bi qertefa nebinavkirinê ekê ravekê çê dikin. Yani dibêjin qey ek gireya ravekê ye. Yani wekî veqetandeka ravekê, yani em bibêjin qertefa ravekê bikartînin. Em ê de qasekî şûn de li ser bisekinin ev şaşî çawa tê çêkirin. Lê em pêşî lê binêrin ka ev qertefa nebinavkirinê çi ye? Hevalên gava ku peyvek bi nedengdêrekê biqede, tîpa ya jê dikeve dibe ek. Mesela wekî em bibêjin pênûsek, jêbirek, destek, keçikek, hevalek. Yani ji wan hevalan hevalek hevalin. Gava ku em bibêjin peyvek bi nedengdêrê biqede, ek em peyva dikin. Em wê navdêre yan jî wî navdêrê wî navdêrê em bibêjin em nebinavkirî dikin. Yani ekê. Em nav hevokê de lê binêrin ev çawa çê dibe. Mesela pênûsek li ser maseyê heye. Yani ji wan pênûsan pênûsek. Pênûs em xwedî pênûsê nas nakin, vê awayî dibe nebinavkirî bi ekê. Bi qertefa nebinavkirinê ekê. Mesela jêbirek ketiye erdê. Destek li ser serê min digere. Keçikek li ber derî rûniştiye. Keçikek, yani ji wan keçikan keçikek. Em nas nakin ji ber vê yekê em nebinavkirî dikin. Em carnan navderan nebinavkirî dikin hevalno. Yani em bixwazin nexwazin ev yek çê dibe. Ji ber ku em nas nakin. Ji xwe miriv tiştên nenas nebinavkirî dike. Mesela hevalek hatiye mala Dilşayê. Yani ji wan hevalan hevalek hatiye. Em wî hevalî yan jî wê hevalê em nas nakin ji ber vê yekê em bi ekê, em bi qertefa nebinavkirinê ekê em nebinavkirî dikin. Binêrin li vê derê heval bi nedengdêrekê qediye, bi lêyê qediye, bi tîpa lêyê îcar ek hatiye dawiyê. Em dewam bikin. Li vê derê hevalno gava ku peyvek bi dengdêrekê biqede, tîpa ya jê nakeve dibe yek. Yani em yekê bi temamî bi kar dînin. Mesela li vê derê derî bi çi qediye? Bi dengdêra yê qediye ye. İcar otomat yek hatiye. İcar em nabêjin derî ek, em dibêjin derî yek. Em nikarin bibêjin derî ek. Ev dijwar e, ji ber vê otomat ev tîpa pevgirêdanê jî em dikarin jê re bibêjin. Lê ev cînavka nebinavkirinê yek e. Ev yeya vê derê heman demê de erka pevgirêdanê jî dilîze. Mesela xanîyek, pêyek, maseyek, masîyek. Em nav hevokê de lê binêrin. Li vê derê mînak daye, mînak yani numune. Deriyek vekiriye yek girtiye. Yani ji wan deriyan deriyek. Bi vê awayî me nebinavkirî kir. Xaniyek ji me re pêwîst e. Yani ji wan xaniyan xaniyek hevalin. Yani gelek xanî hene. Navsa gelek xanî hene. Ji wan xaniyek ji me re pêwîst e. Ji ber vê yekê em nebinavkirî dikin. Em nabêjin xaniyê sor ji me re pêwîst e. Yani xaniyê sor bi piranî em nebinavkirî dikin. Mesela pêyek di bin derî re xuya dike. Em nizanin pêyekê em vê awayî nebinavkirî dikin bi ekê, bi hejmara yekê. Ya li vê derê me got çi ye? Li vê derê tîpa pevgirêdanê di heman demê de jî hejmar e. Wekî hejmara em bibêjin yekê ya nebinavkirinê ye. Maseyek hebûya dê baş bûya. Min di cemî de masiyek girt. Yani ji wan masiyan masiyek. Yani em masî nas nakin. Yani ji wan masiyan em bibêjin.
ام دوام دکن هوالا هشیاری بنیرن هوالا هشیاری من گاوا دن چی گوت بقرتفا نبناف کرنی راوک چه نابه بقرتفا نبناف کرنی راوک چه نابه چما چه نابه بنیرن هوالا لوی دریک سولک ماسیک نانک پرتوکک ev قرتفا نبناف کرنی ek لوی دری قرتفا نبناف کرنی ایجار دریک سور چه نابه هوالا چما چه نابه جبر کو وقتاندکا ام ببیجن یعنی قرتفا راوکی ek نینه قرتفا راوکی چیه؟ قرتفا راوکی یان آیه یان ایه ev binavkirine her du yan eke yan jî ekîne ev jî ne binavkirine ez ê ji bo veqetandekên binavkirî videoyê deynim vê jorê hûn dikarin temaşe bikin lê min hê ji bo veqetandekî nebinavkirî video çênekirine wane çênekirine ez ê çêkim hevalno piştî vê videoyê bila haya jî hebe mesela solek reş çê nabe bi vî awayî ravek çê nabe maseyek me çê nabe nanek denûrê mesela pirtûkek min bi vê awayî em bikar nayînin bi vê awayî şaşe lê em ê çawa bikarbînin em ê bi vê awayî bikarbînin deriyekî sor mesela soleke reş maseyeke me nanekî tenûrê pirtûkeke min hevana piştî vê videoyê ez ê ji bo veqetandekî nebinavkirinê ez ê videoyan çêkim bila haya jî hebe hûn ê baştir fêm bikin divê min ev video berî veqetandekîn binavkir ji min çêkire lê mixabin wisa şaşiyek çêbû bi vê awayî hevana îdare bikin heta waneyeke din bimînin di xweşiyê de